Serokê Encumena Ewlekariya Navdewletî Sebastiano Gardî ragihand ku dawînameya Lûtkeya Sûtçî ku ji aliyê her sê welatên Rûsya û Tirkiye Îranê civiya bûn wê wek belgenameyeke fermî bo Encumena Ewlekariya Navdewletî be û ew daxwaz ji aliyê nûnerên her sê welatên Rûsya û Tirkiye û Îran di Netewên Yekgirtî de hatiye ragihandin. Lûtkeya Sûtçî di navbera Rûsya û Tirkiye û Îran hate encamdan û tê de her sê welatên beşdar rêkeftin li ser proseya siyasî û bidawîanîna şer li Sûriyê. Her wiha kar bo wezîrên derve û berevaniyê her sê welatên borî hate spartin da ku kar li ser Kongira Diyaloga Nîştimanî Sûrî bikin û derbarê Kongira Diyaloga Nîştimanî di çarçoveyê hevdîtina Lavrov bi şandayê Netewên Yekgirtî Stîvan de Mistura li paytexta Rûsiyê wezîrê derve yê Rûsya ragihand, Kongira Diyaloga Nîştimanî eger heye bibe deriyeke ji diyaloga Sûrî-Sûrî giştî bê mercên pêşwext û her wiha got, Hevkariya Rûsya bi Tirkiye û Îranê re hişk ku deverên kêmkirina asta şer li Sûriyê werin ragihandin û deverên kêmkirina asta şer roleke erênî li ser xaka Sûriyê lîst û hişt ku hemû alî li Astana bicivin. Wezîrê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov got, Rûsya kar li ger hevşanê xwe Tirkiye û Îranê kiriye ji bo yekrêziya xaka Sûriyê û pabendî li ser daxuyaniya her du serokên Emêrkî û Rûsî di lûtkeya EPEC de li Vîetnamê hatiye kirin. Û ji aliyê xwe ve şandayê Netewên Yekgirtî bo Sûriyê de Mistura got, Di 28 ê vê mehê de Kongira Cinêv 8 tê lidarxistin û derbarê Kongira Riyad du de Mistura ragihand ku ew bi hêvî ye opozisyona Sûriyê bi yek şandî beşdarî Cinêv 8 bibin. Kongira Riyad du bi dawî hat û Nasredîn Herîrî li şûna Riyad Hicab hate hilbijartin û li gel 36 endam di şanda danûstandinan de hate nîşankirin û tê de bi tenê Hewas Egîd wek Kurd hatiye nîşankirin.